Em baş temaşavanên hêja. Em ê di vê bernameya xwe da ji wera behsa peyva Gilgameshê bikin. Gilgameş beriya zayînê di navbera salên 2800-2500 de welatê Urukê bi rê vebiriye. Destana Gilgameshê di bingiya xwe da behsa azadî û hebûna kurtiyên ku çawa li dijî şaristaniya Sümeryan li ber xwe didin dike. Hûn baba ku di destanê da behsa wî tê kirin, di esasê xwe da kurtiyên çiyayî ye. Enkîdû jî îxanetkarê qewmê xwe ye. Hûn babayê bi Gilgameshê dide kuştin. Kurtî tê wateya gelê çiyayî. Di dema me ya îro de jî dema Kurt tê gotin, çiyayî tê pîra mirov. Gilgameş ji peyvên gir û gameş pêk tê. Gir di Kurdî da tê wateya tiştê mezin, qerase. Her wiha di termînolojiya erdnîgariyê de jî cihên bilindên çiyayan biçûktir re gir tê gotin. Gameş jî ji xwe cûreyek heywanan ji ga mezintir e. Di ferhenga Tirkî de tê îdakirin ku ev peyv jî bilgemîş hatiye. İddia dikin ku bilge kesê pêşeng û zana ye. Gilgameş jî li gorî mîtolojiyê kesek pêşeng û zana ye û navê xwe ji vir girtiye. Lê peyva Gameş jî di heman demê da Kurdî wekî camiş derbasî Tirkî bûye. Gir, ango mezin û qerese di Kurdiya îro de bi heman wateyê tê bikaranîn. Bêguman gotina Gameş jî bi heman awayî ye. Di nav Kurdan de îro jî ji bo kesên zexm, bihêz û qerese gotina Gameş tê bikaranîn. Dema mirov di mîtolojiya Sümeryan da li pênasayê Gilgameşa wê demê dinêre, wekî ga û Gameş tê bi tarîf kirin. Ev gotin û navdarkirina Kurdan a 5000 sal berî zayînê hatiye kirin. Heta roja me bêyî tiştekî ji wateya xwe neguheriye. Her wiha bi heman navî bajarê Kurdan jî heta roja me ya îro hatiye. Li hemberî Cirnê sor, bajarê dîrokiyê Kurdan Gilgameş heye. Îro Ereban navê Cerablûsê lê kiribe jî hêj di Tirkî da mîna Karkamış derbas dibe. Karkamış ji gotina Gilgameşê tê. Çi bikin bila bikin, tu kes nikare vê rastiyê biguherîne. Rêhên Kurdî li ser vê axê ew qas kûr çûye ku kes nikare van ji ser vê erdê qut bike. Di her keliyê de derdikeve ser rûyê erdê û hebûna xwe diqîre. Belê temaşavanên hêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Ji bîr nekin, me bişopînin, bibin aboneyê kanala me û me parve bikin. Heta bernameyekê din, baş bifikirin, baş bibêjin û baş bikin.